Ji bo gelê me û raya giştî em dehemîn salvegera berxwedaniya Kobanî li tevahî şervanên QSD û YPK û YPC û her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Wekî hûn zanin dehemîn salvegera berxwedaniya Kobanî bû cihê qehremanî, bû cihê yekbûna Kurdan, bû cihê ku gelê Bakur, gelê Başûr, gelê Rojhilat, gelê Rojava çawa ku li berxwedaniya gelê Kobanê xwedî derketin di 2014 ku çawa şervanên QSD'ê mora xwe li dîrokê xistin. Eynî demê de me dî çawa gelê Bakur li gelê Rojava xwedî derket. Wekî tê zanîn li vir hîro careke dîn li Bengava Tişrînê cihê berxwedanê, cihê dîrokê ku careke dîn çawa 2014 ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi şervanên QSD'ê ku moreke xwe li dîrokê xistin, careke dînê hîro berxwedaniyakî dîrokî li vê derê tê meşandine. Bi hêza şervanên me, bi hêza gelê me, bi hêza yekbûna me ku em ê proja Netewa Demokratî û proja Rêbeveriya Xweser em ê pêşkêşî tevahî gelê cîhanê bikin. Di vir de em dixwazim namane bigînin. Bigînin hawirdorê xwe û bigînin cîhanê. Taybetî ji bo Erdogan. Yanî Erdogan dibe nas bike bes e destê xwe ji ser serweriya Sûriyê kaş bike. Sûriye edî ber bi bi çareseriyeke da rê. Rejîma Sûriyê ket lê mexabin hîna Erdogan careke di Quranê dike destê xwe, careke li camiyan da rê nimê dike, careke dibê ez mirovekî olperwer im. Ger rast e tu Quranê nas dikî, tu olperê nas dikî bes e dev ji xelkê Sûrî berde. Xelkên Kobanê jî salvegera rizgarkirina warê xwe û damezrandina rêveberiya xweser a yazdemîn bi şahiyekê pîroz kirin. Şêniyan berxwedana şervanên QSD, YPJ û YPG'ê li bendava berxwedanê ango bendava Tişrînê jî silav kirin. Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Kobanê! YPG û YPJ û QSD'ê li çeperên şer li bendava Tişrinê em bi navê we teva silav dikin. Simone, I'm from the French Parliament. We are three elected from French Parliament, Council of Paris and Council of Val-de-Marne. Em grûpa me ji aliyê miletê Frensî ve hatiye hilbijartin ji bo ku di hikûmetê de be. Em jî hatine ku îro bi we re hazir bin. Em berxwedaniya we pîroz bikin, taybet berxwedaniya şervanên YPJ yê ku ji bo me em wan wek qehremana û wek aptala dibînin û em ji we re dibêjin bijî ji we re. Em ji tu kesî natirsin.